Dem baş temaşevan û guhdarên hêja, em dersa xwe dewam dikin. Mijara dersa me ya îro silavdayîn e. Gelo mirov bi çi awayî rast silav bide hev? Ev mijarekî girîng e ji ber ku gelek caran du mirov dema tên cem hev yan şaş hevdu silav dikin yan jî di dema xatirxwastinê de şaştiyan dikin. Em niha dixwazin carekî re li ser vê mijarê derbas bin. Silavdayîna yekemîn di nava rojê de kîjan e? Di zimanê pratîkî de piranî ji hevdu re dibêjin siba te bi xêr. Siba te bi xêr him kurdên li Rûsyayê jiyan dikin, hin yê li Kurdistanê jiyan dikin bi vî şêwazî bi kar tînin. Lê divê mirov bi şêwazê wêjeyî jî bi kar bîne. Wêjeyî bi hevdu re silavdayînê vî rengî dikin. Dibêjin beyanî baş. Beyanî baş ji zaravayê soranî hatiye ketiye zaravayê kurmancî û tê de cihê xwe girtiye. Lê di pratîkê de, di axaftina rojana de hê jî beyanî baş pir nayê şixulandin. Lê em hêvî dikin di dema pêş de ev yek were sererastkirin. Peyvên ku di zaravayekî de tune, pir normal e ku derbazî zaravayê din were kirin. Kingî em ji hevdu re dibêjin beyanî baş, dema ku roj hîn derneketiye lê ezman hêdî hêdî vedibe, Dema ku nîvê rojê derket, dema ku roj tam derket lê ezman hên sor e, em hevdu re hên jî dibêjin beyanî baş. Dema ku roj bi giştî derket û ezman ronahî bû, silavdayîna di rêzê de tê. Silavdayîna roj baş. Roj baş ango roj dest pê kir. Roj derket. Hin herêmê Kurdistanê ji roj re dibêjin tav. Kurdên Rûsyayê jî û welatên Sovyeta berê jî dibêjin tav. Lê silavdayînê de kes nabêje tav baş, dibêjin roj baş. Roj hetanî ku dibe êvar mirov dikare di silavdayîn de ji hevdu re bêje roj baş. Hin taybetmendiyê li Çiyayê Kurdistanê silavdayîna roj baş tenê serê sibeha dibêjin. Lê ev xweseriya wê herêmê ye. Lê bi giştî roj baş ji bo tevayê rojê tê gotin. Heta ku roj heye. Dema ku bû êvar, roj hêdî hêdî diçe ava, ezman sor dibe, wê demê mirov dibêje êvar baş. Êvar baş heta ku çav çava dibîne ev silavdayîne dikare were bikaranîn. Dema ku çav çava nedît nexwe şev dest pê kir. Ji bo wê jî şev silavdayîna şev baş tê bikaranîn. Şev baş. Şev baş her saetê mirov dikare bikar bîne heta ku şev e. Çawa ku bû berbang serê sibê mirov careke din dibêje beyanî baş. Ne berbangî baş, ne sibe baş, Beyanî baş. Taybetmendiya zimanê kurdî ez barim di gelek zimanê din de jî tiştekî vî rengê heye. Mînak di zimanê rûsî de jî ev tişt heye. Silavdayîn û xatirxwastin bi hema rengî dikare were kirin. Yanî dema ku mirov hevdu bibîne dikare bibêje roj baş, dema ji hev veqetin jî dikarin bibêjin roj baş. Êvarê dikarin bêjin êvar baş, ji hev veqetin jî dikarin bêjin êvar baş. Şev hev bibînin dikarin bêjin şev baş û ji hev veqetin dikarin bêjin şev baş. Lê ji ber ku beyanî pir kurt e, serê sibehan bêjin beyanî baş, ji hev veqetin îhtîmalekî mezin êdî roj bilind bibe û êdî pêwîst be mirov bibêje hevdu re roj baş. Ji dervayê wê silavdayîneke giştî û xatirxwastineke giştî heye dema ku girêdan bi demê re tune ye, bi wext re tune ye. Mirov dibêje dem baş. Dem baş, mirov dikare serê sibê jî bêje, nîvro jî, êvarê jî, şev jî bibêje. Eger hûn bi dostê xwe, bi hevalê xwe, bi hogirê xwe re di hundir malê de bin û wext derbas bû hûn nizanibin saet çi ye û saet jî destê we de tune bin, katjimêr jî destê we de tune bin, hûn wê çaxê bi hêsanî dikarin di xatirxwastinê de bêjin dem baş û ji malê derkevin. Yanî dem baş di hemû dema de tê bikaranîn ji ber ku behsa demê dike. Dem baş. Dem, dem jî giştî ye. Ji dervayê wê xatirxwastinê taybet di kurmancî de hene. Dema ku yek ji malê diçe dibêje bi xatirê te. Eger pêşberî we mirovekî temen mezin be, emr mezin be, yan jî mirovekî ku hûn rêz hember wî digirin, yan jî axaftina we fermî ye, hûn ji ofîsekî çûn, hûn dibêjin bi xatirê we, bi xatirê we. Yê ku we bi rê dike jî û ber dêrî dimîne dibêje oxir be. Oxir be. Caran di jiyanê de em dibînin ku şaştiyên vî rengî tên kirin. Yê diçe dibêje bi xatirê te, yê rê dike jî dibêje bi xatirê te. Ev şaştî ye. Çima ji ber ku mirov xatir dide wan kesên ku diçin. Wan kesên ku dikevine rê. Berê di dîrokê de dema mirov diketin rê, taybetî jî dema diketin rêyên dûr, di rêyan de dikaribûn her tişt dikaribû her tişt biqewime. Tiştê xirab jî dikaribûn biqewimiya, ji bo wî jî digotin xatirê bide min. Xatirê bide min ku ez bigihîjim cihê xwe. Û yê ku diçû digot bi xatirê te, bi xatirê we. Yê dima jî digot oxir be. Yanî bira bext bi te re be. Tu xêr xweşî bigihîjî ciyê xwe. Yanî oxira te ya xêrê be. Oxira te ya baş be. Kurtasî dibêjin oxir be. Niha em rewşekî cuda bidin ber çavê xwe dema ku du hevalê hev rastî hev hatin. Pêwîst nake bibêjin dem baş, roj baş, êvar baş, fermî hevdu re biaxivin, dikarin hevdu re bibêjin silav. Yek dibêje silav, yê dinê bersiva wî dide, dibêje silav. Û di dema vexetînê de jî li herêmên Kurdistanê û li Rûsyayê jî cuda cuda gotin hene tên bikaranîn. Mînak li vê derê dema ji hevdu diqetin hevalê hev dibêjin de pak yan jî pak. Li Kurdistanê dikarin bibêjin de baş. Baş û pak wateyê wan heman e, hemwate ne, ji bo wê jî pir hêsanî dikarin bêjin de pak, de baş yan jî pak, baş. Û rewşa dawî jî em bidin ber çava, dema ku du mirov ji hevdu vediqetin. Yê ku xatirê dixwaze tune ye, yê ku rê dike jî tune ye, her du hevdu li kuçê dîtin û ji hevdu qetiyan. Wê demê di dema xatirxwastinê de bi hêsanî dikarin bibêjin dem baş, dem baş. Di dema xatirxwastinê de eger daxwaziya dîtinekî din were kirin, mirov dikare bibêje em ê hev bibînin, em ê hev bibînin. Yan jî heta dîtineke din, heta dîtineke din. Silavdayîn û xatirxwestin vî rengî bû, me xwest hûn viya di jiyanê de rast bi kar bînin. Em hêvî dikin ev vîdyo xweşa we hat. Eger ev mijara xweşa we hat di şirovekirina wê de jî kêfa we saz e, wê çaxê em hêvî dikin ku hûn binî de xweşa dayînin. Hinek dibêjin bibêjin like, ema like bi zimanê îngilîzî ye, em kurdî bibêjin xweş. Û bêguman vê vîdyoyê di nav dost û hevalê xwe de parve bikin. Bimîne xêr û xweşiyê de heta derseke din.